Jinên Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê di pêşengtî, xebat û tekoşîna xwe ya ji bo bidestxistina dadperweriyê, wekhevî, azadî û misogerkirina mafên xwe di destûra nû ya hikûmeta nû ya Sûriyê de berdewam in. Hevseroka Giştî ya Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD Perwîn Yûsif anî ziman ku desthilata niha di şûna Beşar el Esed de hebûna jinan di nava xwe de qebûl nake got, Pêwîst e jinên Sûriyê xwedî nasnameya xwe bin. Em jin li ser banga rêberê xwe xwe bi rêxistin dikin. Destûra derxistîn, hikûmeta hatî teşkîlkirin, guhertin û veguhertinên rojane çê dikin. Ev hemê jî em dibînin dijberî destkeftiyên jin in, dijberî hişmendiya ku pêşengtiya jin ev şoreş hatiye meşandin, bedelê jinê dayîn. Jin şoreşekî demokratî, şoreşekî civakî, şoreşekî pirreng daye avakirin û pêşengtiya wê kiriye. Bi taybet li Rojavayê Kurdistanê her wiha li Bakur Rojhilatê Sûrî ji sîstema hevserokatiyê bigire heta ku cihê xwe di nav hemû sazî û dezgehan de dayî qebûlkirin û dixwazê gelan tune bike, qir bike ji xwe kiryarên wan li ser sahil tê xuyakirin, li ser gelên Elewî da meşandin, rojane qetil'ama didê meşandin. Ji bo wê jî êdî hêviya gelê Sûrî bûye gelên Bakur Rojhilatê Sûrî û sîstema rêvebiriya xweser. Yekîtî û yekrêzî û em bêjin kar û xebatê me bi we di Rojavayê Kurdistanê bi têkiliyê xwe bi hemû hêzên siyasî re, bi heme rêxistin û tevgerên jin re me dayî çêkirin. Bi wê baweriya ku Rêber Apo dayî me ji vegera di heqîqeta cinsê xwe de, hezkirina bi cinsê xwe de û çawa ew jin dayîk bû, dikarî wê malbatê nav xwe de bihewînê, dikarê rêvebirtiya welata jî bike, dikarê biryarên rasterast bidê meşandin, tim biryara aşîtiyê didê. Ev şer û pevçûnê di Rojhilata Navîn de ji ber hişmendiya heyî, hişmendiya mêrperest e, ne hişmendiya bi bi mejiyê jin qerara didê. Ji bo wê em dibînin li Xezzayê şer e, li Libnanê şer e, li rojane Rojhilata Navîn di nav sêlekî germ û kelandî de her tim şer û êrîş in. Ji bo wê biryara jin dema biryar destê jinê de be wê jin ti cara van şera qebûl neke. Ji ber ku ez Azadiya min wê azadiya te tune neke. Hev pêşengtiya jina azad wê bikaribe bi xwe re ji bo hemû civakê azadiyê bîne û aramiyê bîne.